Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her çi wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Heftê meha Cemayîzil ew axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu vesselam ku yekê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja Sebtê, roja Şemiyê li gundê Xelîla li camiyê piştî nimêja Eşayê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Re'd ayeta yekê heta ayeta pêncan. Û cimata ma Eşayê jî li vê dirê ew jî guhdariya dersê dikin înşallah. Newlo suretê Re'd Suretê Re'd ayeta yekê heta ayeta pênca. Ev suret mana Re'd ew gurgura ewra navê wê ya ku tê de wê derbas bibe lomanê navê wî suretê bo suretê Re'd. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Mîm. Evan herfê qeto qeto ku bi serê xwe di serê gelek sureta de tên, mana va herfa çi ya? Rebê alemê ji her kesî çêtir pê zanê. Tilke ayatul kîtabê. Avana ya Muhammed ayetê wê kîtabê ne. Ev tişta ku em ji te re wehy dikin, em ji te re dixwînin, ayetên wê Quranê ne, ayetên wê kîtabê ne. Tilke ayatul kîtabî. Avana ayet û nîşan û vê kîtabê vê Quranê ne. Hinek ayet in ji vê Quranê. Û wellezî unzîle îleyke min rabbîke û avana ew tiştê ku ji cem Rabbê te ji te re hatine nazilkirin. Yanî ne tu ji ber xwe ve va tişta dibêjî. Ewanê ku ji cem Rabbê te ji te re hatine nazilkirin el heq evane heq in. Tişta ku ji cem Rabbê te ji te re hatî ev heq e. Ji xwe di gelek ayetan de dibê El hequ min rabbike. Heqî tişta rast ji cem Rabbê te ye. Tişta ku ji cem Rabbê te werê ew heq e. Mana wê çi ya? Yanî tiştê ku ne ji cem Rabbê te bê, tişta ku ne ji cem Rabbê me, ne ji cem Xuda hatibê, ewan tişta batil in. Çi dibê bila bibe. Naxwe şerîeta ku ji cem Xuda hatiya, qanûn û nîzamê ku ji cem Xudê hatina, emr û fermanê ku ji cem Xuda hatina wane heq in. Tişta ku ne ji cem Rebbê alemê bê, weke van qanûnê beşerî ku her dewletek qanûn û nîzamê xwe ew çêdikin bi navê demokrasiyê, bi navê layîqliqê, bi navê komunîzmê, bi navê sosyalîzmê ku dibê hakimiyet ji milet re ya. Ev qanûnê ku însan ji hewa xwesteka dilê xwe derdixin evane hemû batil in. Lewra ne ji cem Allah hatina. Wellezî unzîle îleyke min rabbîkel heq. Ewan tiştê ku ji cem Rabbê te nazil bûne evane heq in, lê belê welakinne ekseren nasî la yu'mînûn. Zehfê însana baweriyê bi van ayetê ku ji cem Rabbê te hatine, bi vê kîtaba ku ji cem Rabbê te hatiya, bi vê qanûn û şerîeta ku ji cem Rabbê te hatiya, zehfê însana baweriyê pê nayênin. Naxwe zehfê însana bi çi baweriyê tênin? Zehfê însana çi qebûl dikin? Qanûnê beşerî ê ku ew ji cem xwe ve derdixin. Weke niha halê dinyayê, dewletê dinyayê hemû jî yan bi komunîzmê îdare û sîstema xwe di berdewam dikin, yan bi sosyalîzmê, ya bi layîqliqê, ya bi komunîzmê û dibê em ê milet bila hakimiyetê bike. Yanî milet çi qerar da, çi bila seçimê bike, zehfê milet dilê wî bi ser çi ve bû, qerara wî çi bû bila weke milet bê. Êdî êdî her carê ji bo her meseleyekê nikarin muraceetî milet bikin, seçimekê, referandumekê çêbikin. Wilo nikarin, zehmet çêdibe, mesref çêdibe. Êdî ji serê çar sala pênc sala carekê wê seçimekê bikin, dibê ey milet wekîlê xwe bişê na meclisa, bila êdî ew wekîl hûn li mala xwe êdî rûnin, îş û karê xwe bikin, keyfa xwe mêzênin û êdî ev wekîlê we di vê meclisê de. Wê ji dêla we tişna qebûl bike, tişna yasax bike, tişna serbest bike, qebûl e dem qebûl et min, bê wa çi qanûn û nîzam derxist wê weke wî bê. Ê Xwedê Teala jî dibêje çi? Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet, egemenlik ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ê dewletê dinyayê çi dikin? Hakimiyet didine milet, didine wekîlê milet. Êdî bi kêr nayê. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê ew ya batil a û tişta ji cem Xwedê bê ew heq a. Lê belê zafê însana baweriyê bi vê heqiyê nayênin. Dibe ku heqî were gotin. Înnellahe la yestehî minel heqî. Xwedê Teala ji eşkerekirin û beyankirina heqiyê ti carî fêt nakî. Dibe ku em fêt nekin û em ji ti kesî ji loma lomekaran jî em netirsin. Wela yexafûne lewmete laîmin. Ji loma lomekaran divê ku netirsin. Wela filan kesê vê lomê min bike, filan kesê vê tehnê bidê min, filan kesê vê henekê xwe bike, divê ku em wilo nekin. Naxwe ji vê derê me tiştekî dî jî fêm kir. Divê ku em li xwe zehfiyê neçin. Wela zehfê milet hal wê ya. Naxwe goyî dî zehfê milet tiştek kir, mana goyî da rast e. Na. Yanî ku hindek însan tiştekî bikin naxwe ew tiştekî xelet e. Na. Ava xwe Teala her tim behsa zehfiyê bi neqencî dike. Dibê zehfê însana şikir nakin, zehfê însana muşrik in, zehfê însana îmanê nayênin. Naxwe zehfbûn ku zehfê însana di rêkê de meşiyan, di rêkê de çûn mana ku ew rê rast a. Hindik însan di vê rê de herin mana ku ew rê xelet a. Ew na nayê wê manayê. Ava Rabbê Alemê dibê zehfê însana îman û baweriyê nayênin bi qanûnê min û bi wê heqîqeta ku min şiyandiya. Ka êdî ew Allah, Allahekî çilo ye? Wê Xwe Teala hinekî wesfê xwe, mezinatiya xwe şanî me bike. Dibê Allahu lezî, ew Xwedayê we ku refe'es-semawatî, asîman her tebeq, heft tebeqê asîmana bilind kirina, bî xeyrî emedin terawneha, bê stûnekî ku hûn bi çava bibînin, yanî li ber çav ti stûnek binê va ezmana de Nîna û xwe Teala wilo wa li hewa hiştiya. Yanî ji binî stûn nîna. Ne ku hene em nabînin. Ne ê ber çav û ne ê ne li ber çav. Stûn nînin yanî. Piştî ku xwe Teala asîman bilind kir bê stûn, summa piştre istewa alel arşî çû li ser arşê xwe, li ser textê xwe îstîla kir, li ser arşê xwe sekinî. Êdî sekna Xwedê li ser arşê xwe, ku li ser arşê xwe sekinî ne weke sekna me ye ku em li ser textê bisekinin. Êdî sekna Xwedê çilo ye? Êdî ew Xweda êdî pê dizanê. Sekneke ku layiqê bi Xweda bê. Yanî bi vê manayê jî tê ku Xweda Teala arş kiriye bin kontrola xwe de. Û wesaxxere şemse welqemera û roj û heyv jî ji we re kiriye bin xizmeta we de musexxer kiriya. Di bin emrê wî de, di bin kontrola wî de digerihin. Yanî musexxer in, bin emir in. Kullun yecrî li ecelin musemma Her yek ji rojê jî û ji heyvê jî ew ê di xeta xwe de, di şopa xwe de wê bigerin ji roja ku Xwedê dinya ava kiriya. Avana digerihin li ecelin musemma heta wextekî navdayê. Heta wextekî ku Xwedê jê re veqetandiye yanî heta qiyametê. Ji roja ku Xwedê wa çêkiriye di wê şopa xwe de, di wê gera xwe de digerin, digerin. Milîmekê, ji milîmekê kêmtir ne li paş dimênê û ne ji xeta xwe derdikeve û ne filan. Ne weke mîlê saetê, saeta çiqa qenc jî bê îlla rojekê ew saet disekinê. Lê ji roja ku Xwedê dinya ava kiriye ji hingî ve çiloyê niha jî wilo û heta qiyametê jî ew ê wilo bê ku êdî qiyamet rabû ji nû êdî wê ji eyar kevin. Wê Xwedê Teala êdî wa xirab kiriye. Na bin kontrola Xwedê Teala de na, musexer kiriye. Yudebbirul emra. Xwedê Teala îşê kaînatê li hev digerênê û li hev rast dike. Yanî kaînat hemû di bin kontrola wî de ye. Bibe havîn, bibe zistan, bibe bahar, bibe payîz, berf bê, baran bê, şilî bê, xela bê, ziwayî bê, saxbûn bê, mirin bê, şînbûn bê, hişkbûn bê, hemû tişt di kaînatê de di bin kontrola wî de ye. Yudebbirul emra. Û ew Rebbê alemê yufassilul ayatî, ayetê xwe, nîşanê xwe, delîlê li ser qudreta xwe hemû ji me re beyan dike. Yufassilul ayatî, ayet û nîşan û delîlê xwe ji we re beyan û şîrove û berferehî dike. Leallekum, di hêvî heye ku hûn gelî kafira, bîlîqaî Rabbîkum. Bi leqayê hatina Rebbê xwe ku hûn ê piştî mirinê hene huzûra Rebbê xwe de qene tûqînûn e. Baweriya we pê çêbibe. Xwedê Teala baqa ayetê xwe Xwedê Teala baqa ayetê xwe şanî we dike van delîla li ser azameta xwe qudreta xwe şanî we dike ji bo çi? Deqena baweriya we pê çêbibe ku hûn ê hene huzûra Rebbê xwe yanî piştî mirinê saxbûn heqa hûn ê hene huzûra Xwedê Teala wê hesab û kitab wê bo bide wê ji bo bike. Nava xaya kaînatê, evqa delîlê di kaînatê de, evqa pêxemberê ku Xwedê şiyandina, evqa kîtabê ku Xwedê Teala şiyandina xaye çi ya? Yek xaya wê heye. Da em zanibin ku Rebbekî me heye, em ê hene huzûra wî, eyna xwe em ji wê golê re em haziriyekê bikin. Û dîsa wê hinek delîla Xwedê Teala ji me re bênê ji qudreta xwe, Wa huwe lezî, ew Xwedayê ku meddel erda, erd ji we re raxistiye, we ceale fîha rewasiya, û tê de çiyane weke singan, weke stûna ku tê de biçikênê, wan çiyayê ku wilo di erdê de asê ne. Wa enharan û çem ji we re çêkirina. Çem ji we re çêkirina. Eva ev jî mucîzeka Qur'anê ye. Ne Xwedê Teala ji çiya re negotiye cebel. Navê wan çiya gotiye rewasî. Mana rewasî çi ya? Yanî ku di erdê de çikandî bin. Tişta ku 1400 sal berê Xwedê Teala di Qur'anê de gotiye îro hêj nû Muhendis in bê kîna teftêş kine ku bê rast a ev çi ya? Bi qasî ku a li derve na, bi qasî ku ser wê erdê na ewil qasî jî a di binê erdê de çikandîne weke singekî ku miho di erdê de bikutê. Ji ser erd jî heye û bin erd jî heye. Wextê ku tu bezê singekî vî konê hezê heta asê bikim, tu dibê ku ew sing çar pênc sing di erdê de hinekî Her ne xwar. Wextê ku rû erd bin, ser erd bin, ew kon asê nabe, nasekinê. Îdî ev çiya jî xwe teala weke wan singê kona ku têne çikandin di erdê de, ew jî wilo di erdê de çikandina. Ha xwe teala ev wilo ji we re çêkiriye. Wa min kulli semerati ceale fiha zewceyn isneynî ji her texlîtê fêkiya Xwedê Teala cotecot, du cot çêkirina. Yanî ji her newekî. Ji her newekî dudo dudo yanî du zewc weke nêrê wa û mêyê wa xwe teala çêkiriya. Êdî ev kevê îşê êdî ev kevê îşê wexta ku muhendizê zerîetê li ser vê êdî wê çêtir fam bikin ku ev jî di deqena îmana wa bêhtir bi Xwedê Teala çêbê lê belê tu dibêjê dê zehfê vanê ku xwendina dibê em zîraet muhendizîna Û va tişta bi çavê xwe dibînî jî û hê jî îman û baweriya wa çênabe. Yuxşi leylen nehara. Xwedê Teala şevê bi ser neharê de perde dike. Yanî şev tarîtiya xwe bi ser biro de dike. Ha ev jî mezinatiyeke Xwedê, qudreteke Xwedê Teala me tê nîşandan. Ha inne fî zalike muheqeq di van tiştê ku hatine gotin de li ayatin gelek delîl û ayet û nîşan hene li qewmin yetefekkerûn ji wî qewmê ku ji xwe re di sinetê Xwedê Teala de bifikirin. Yanî wextê ku hûn sinetê Xwedê Teala qewmek ji xwe re bifikirê wê di vana de gelek ayet û îbreta ji xwe re jê bistênê lê belê tê de nafikirin. Wa fil ardî qîte'un mutecawiratun di erdê de hinek qit'ayê wilo cîranê hev pevezelqandî hene. Yani wilo erd weka qit'a qit'e ne. Hinek qit'a hene a pevezelqandî ne. Ê xweş hene û ê nexweş hene, erda xweş ya nexweş, ya ku çêriya wê hindik ya ku çêriya wê zeh. Û cennatun û di ser wê erdê hinek bax û baxçe hene, baxçê ji çi? Min e'nabin ji tirh û we zer'un û çandinî, zîraet, dexl û we nexlin û xurma, sînwanun we xeyru sînwan. Yanî ê ku hemû ji eslekî ne û lê belê çiqilê wana jev diguherin û yê ku bi serê xwe ne. Ê ku ser yek çiqilî, ser yek qurmî şîn didin û yê ku ana li ser yek qurmî ne. Wilo şaxê wa û rayê wa û çiqilê wa je belawela ne hene, ayê bi wî şikilî jî. Me çêkirina yanî texlîtê dara ê bi wî hawayî jiyane û wî bi hawa nedî jiyane. Hemû jî yusqa bîma'in wahidin. Hemû jî bi yek avê têne avdan. Ava wa yek ava lê tu dimêzênê tehma wa, rengê wa, bêhna wa, zewqa wa, vîtamînê wana ne weke hev in. Av hemû ji yek avê ye lê tu dimêzênê ne weke hev in. Ev jî qudreta Xwedê Teala ye. Weke niha di mala me de sed texlîtê mekînê ceyranê hene, cîhazatê elektronîkê cîhazê yê ceyranê hene, hemû ceyranê dişixulin. Lê her yekî wezîfekê dibînî. Mesela qilîma heye ew jî bi ceyranê dişixulê dicemidênê ya germ dikê. Sobeka ceyranê bi ceyranê dişixulê germ dikê. Tu dimêzênê sarinc, dolab ew jî bi ceyranê dişixulê ew qeşayê çêdikê. Tu dimêzênê ya dinê cilşok ew jî bi ceyranê dişixulê Ew îdî cila dişûyê, ew adî firaxa dişûyê. Televîzyon ew jî bi ceyranê dişixulê, îdî ew wezîfeke dî ke hemû jî bi ceyranê dişixulin, lê her yekî wezîfeke wa heye. Taam û fêkî û zîraetê dinyayê hemû jî bi yek avê têne avdan. Lê belê tu dimêzênî her yekî tama wa, rengê wa, bêhna wa, vîtamînê di nava wa de her yekî ji yekê ya dinê cudatir a. Û nufazzilu ba'daha ala ba'zin Em hinek ji van fêkiya ser hinare digirin fil ukulî di xwarinê de. Yanî xwarina hineka ser hineka re. Hineka şîrîn in, hineka tirş in. Xwarina hineka wilo xweş e, rehetî ye, hineka na. Her yekî bi şiklekî na. Yanî ne weke hev a. Ha inne fî zalîka ha di van Çandinî û fêkiya de jî va tiştê ku me gotin, La ayatin, di vana de jî gelek ayet û nîşan hene, Li qewmin ye'qîlûn, qewmekî ku aqilê xwe bi kar bînî, bifikirin. Wate ku hûn bifikirin, hûn ê ayetê Xwedê Teala di va de bibînin û îdî hûn ê îmanê bînin. Ya Muhammed! Wa în te'ceb, heger tu ji vêya ku kafir te li virrê diqulibênin, heke tu ji vê dimênê ecêbayî, yanî hûn te ecêb dibînî, ya evan kafira çima min li virrê diqulibênin? Û zanin, heta niha bi 40 salê min ez ê di nav wa de bûm, wa bi xwe navê min danî Emîn, Muhammedê Emîn, zanin ku min tu virr nekirina û hê jî niha piştî ku min êdî pêxembertî ji wa re eşkere kir û ez dînê Xwedê ji wa re dibêjim û min li virrê diqulibênin. Yanî ev tiştekî ecêb e. Heta niha wan virr min ji dora min nedîtina. Wê dî ana gon min divirê diqulbênin, Ya Muhammed tu ji vê dibê ne ecêmayî? Na ji vê nemê ne ecêmayî. Feecebun qewluhum ha ev gotina wan gotineke ecêb a. Got dibêjin çi? Eîza kunna turaben Ma çawa wextê ku em bûne ax em di tirbê de riziyan e inna lefî xelqin cedîd ma em ê careke dî ji nû ve ji nû ve em ê Werne xulqandin ha ev gotina wa hê ecêbtir a. Yanî weka ma qey nizanin ku aslê wa berê ne tu tişt bû, dilopek av bûn, ma wa di mar zaroka diya wa da ma hal û ma wa xweşik û spehî me nexulqand. Aslê we berê ne tu tişt bû, digel ku vê zanin, bi çavê xwe dibînin jî ku ne tu tişt a û çima em karin wa çêkin? Cara ewil, lê cara diduwa piştî ku bûne ax em ê nikaribin wa çêkin. Ev hê ecêbtir a. Ay diya Muhammed, ulaîke, avanê wilo, got bêya ma piştî wan bûne ax ma mê ji nû ve çê bibin. Ha ulaîke avane ellezîne keferû bî rabbîhîm, ev kî nin? Ê got wilo dibêjin, avanê got înkara Rabbê xwe dikin. Bi Rabbê xwe kafir in, Rabbê xwe jê re teslîm nabin. Mana ku kafirê bi Rabbê xwe ne, ne ku yanî hebûna Xwedê qebûl nakin. Evan kafira ne ji ber ku dibê Allah nîne bûne kafir. Na, kafir jî baweriya wa bi Allah heye, zanin ku Xuda Allah heye. Û zanin ku wî Allahî erd û asîman xuliqandina. Dibê ya Muhammed, Weleîn seeltehu men xeleqes-semawatî wel-erz. Heke tu ji va kafira bipirsê ma kê erd û azman çêkiriya, wê bêjin Allah xuliqandiya. Mezin e vê tiştî zanin û bawer dikin û dibêjin jî. Lê belê ev gotin tenê wa nake misliman û bawermend. Ev bawerî tenê wa nake ehlê îmanê. Veya guna xwe hê jî Xwedê Teala ji wan re dibê kafir ji bo wî çi Xwedê ji wan re dibê kafir û digel ku hebûna wî qebûl dikin. Dibê ew me dixuliqênê, wî erd û azman çêkiriye, ew rizqê me didê, ew baranê dişênê. Ji ber ku îlehtiya wî qebûl nakin. Rabbîtiyê qebûl nakin. Xaliqtiyê, raziqtiyê qebûl dikin lê îlehtiyê qebûl nakin. Yanî divê ku La îlahe îllallah bêjin, ji Allah pê ve tî îlah nînin, yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzam û sîstema çêkê û em biya qanûn û nîzamê sîstemê wî bikin, em îtaat û teslîmiyetê jê re bikin, kes nîna îllallah ji Allah pê ve. Aha vê dê qebûl nakin. Pêxembera negotiye ji kafira re bêjin, ji kafira re negotiye bêjin la xalîqe îlla Allah. Ji Allah pê ve ti xaliq nînin. Ji xwe kafir jî vê dibêjin. Kafir jî dibêjin ji Allah pê ve kesî erd û ezman çênekiriye. Lê kafir vê nuqtê qebûl nakin. La îlahe îllallah qebûl nakin. Got bê ji Allah pê ve îlah ne din nînin, ha wê dê qebûl nakin. Bê na dibê em jî îlah in. Dibê îlah ne me yê dinê jî hene. Yanî îlah yê ku qanûna çêkê. Ê niha mesela dewletê vî zemanî îlahê wa kî nin? Îlahê wa serok û mezinê wa û millet e. Hakimiyetê didine millet. Wextê ku hakimiyet dane millet, dane wekîlê millet, dane serok û mezinê xwe, eva wana dikine îlahê xwe. Yanî dibê hûn ji me re qanûna çêkin, qanûna ku we çêkiriya me qebûl bikin. Heramiyê Xwedê helal dikin, helaliyê Xwedê heram dikin. Ha vaneyê ku bi Rebbê xwe kafir bûna, we ulaîkel aglalu avana jî el aglalu fî e'naqîhim toq û zincîr wê di stûyê wan de bin di roja qiyametê. Wê pê wene kişkişandin bal cehenemê ve we ulaîke eshabun narî avana jî heval û hogirên agir in û hum fîha xalîdûn wê ebedin heta hetayê wê di vî agirî de bin neûzûbillah we teala hefza me jê bike. Amîn. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.